Be Jacqueline dema te xweş be. Yanî ez dixwazim wê nas bikim destpêkê em rewşa her du daxa nas bikin. Her wiha xelk çawa li vê rêkeftina han dinerin û herî dawî jî ez guman dikim li gorî agahiyên ku te me re parve kiribûn kesên ku pev hatibûn guhertin dîlên her du aliyan ne temam in yanî heta niha hejmarek girtî hînakê henin. Tê çaverêkirin kengî ev pevguhertin çêbibe kerem bik. Belê Araz, dema te hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe weke ku te jî anî ziman, piştî îmzekirina peymana di navbera her du aliyan Meclîsa Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî desthilata Şamê ya ku di yekê Nîsanê de pêk hatiye, bi rastî çavê her kesî li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî ye. Em dikarin bêjin ew dibêjin ku wê rewş ber bi ku derê ve biçe. Lê ema ez dikarim vê yekê bi taybet ez diyar bikim ku rewşa taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê gelekî baş e. Tiştên dîtir cuda ez dikarim bêjim tune ye. Niha jî bi taybetî ez li kolana taxên Şêx Mexsûdê me li Cebanet li vê derê bi rastî gel di nava liv û tevgerê de ye. Her kes diçe ser karê xwe. Rewşekî gelekî normal û aram li vê derê derbas dibe û gel tê re derbas dibe û gel tê re jiyan dike jî ez dikarim bêjim. Bi rastî ev 14 bendên ku li ser hatiye îmzekirin ji hêla her du aliyan ve weke ku me destpêkê jî ez bîr bixim ku me diyar kiriye jî ku du bend jê pratîkî pêk hatin. Yek jê vekişîna hêzên leşgerî ji her du taxan Ew pêk hat li ser erdê û ya dîtir jî pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan. Lê ez dîsa jî bi bîr bixim ku ne cara dawiyê be ku ev pev dîlgirtî wê werin berdan. Ez dîsa jî ez dikarim bêjim ku wê berdewam bike jî. Ji xwe beriya du rojan jî me diyar kir ku dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve cara duyem jî û siyem jî wê pevguherdin berdewam bike jî. Lê em li bendê ne, hemî gelê li vê derê jî li bendê ye ku ev dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve hemû dîlgirtiyên ku di zîndanê de hemû werin berdan. Bi rastî jî gelek gotegot têne gotin jî û em dibînin jî em di nava xelkên vê derê de ne jî ku gelek kes dibêjin ku Peymana di navbera her du aliyan de an jî em dikarin bêjin yanî hatiye xirakirin yan jî tiştên cuda çêbûye. Ez dikarim vê yekê jî teqez bikim ku tiştnî wisa jî tune ye û çê nebûye jî. Ev derengiya pevguhertina dîlgirtiyan ne ku tê wetaya ku peyman hatiye xirakirin an jî tiştekî din çêbûye. Lê belê ez dikarim bêjim komîte ji hêla her du aliyan ve têne avakirin an jî amadekariyên yanî nav an jî Hejmarên dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve ji aliyê her du aliyan ve têne amadekirin yanî li ser wê ji ber wê jî yanî em dikarin bêjin hinekî pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve dereng maye. Lê bi rastî em hemû li vê derê em li bendê ne û gelê li vê derê jî li bendê ye ku em dikarin bêjin dîsa jî ne diyar e demê wê cihê wê Lê ama jî ez dikarim bêjim wê ev tişt wê pêk were jî û pevguhertinên dîlgirtiyan jî wê berdewam bike jî lê cihê wê demê wê hîne jiyan diyar e. Em dikarin bêjin îro yan sibe yan di sibe ne diyar e lê ama jî wê pêk were. Ji ber ku dema ku ev peyman hatiye îmzekirin ew li ser esasê ku bendên wê yek bi yek pratîkî pêk were. Bi rastî jî dema ku hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd Eşrefî derketin an jî vekişiyan, lê li beramberî wê weke ku destpêkê jî beriya çend rojan jî me diyar kiriye ku hêzên ewlekariya hundirîn, asayîş, ew erke parastina her du taxan wê li ser milê wan bimîne. Niha jî bi taybetî em dikarin bêjin rewşa parastinê Ango rewşa gelê li vê derê bi rastî hêzên asayîş biborîne hêzên asayîş bi rastî bi xurtî parastina van her du taxan dike. Yanî ev her du tax bê parastin nemaye. Wekî ku gotinên li derveyî tên kirin ku taxê Şêx Mexsûd Eşrefî bê parastin maye. Bi rastî erkekî gelekî xurt û giran li ser milên hêzên asayîşê maye. Bi rastî em dikarin bêjin jî ku hêzên ewlekariya hundirîn li ser erkê xwe me ye û bi şev û roj û 24 saetan ew parastina van herdu taxan dikin. Belê Jacqueline yanî ez wê yekê ji te bipirsim berî ez xatir ji te bixwazim. Heger dengê min te dibihîse rewşa taxa te got lê xelkê herdu taxa çawa li vê rêkeftinê dinerin herwiha piştî berpirsyariya hêzan asayişê ji bo ewlekariya herdu taxan çawa li vê yekê dinêrin? Belê rast e jî. Belê gelên vê derê ew jî bi hêvî ne. Hêviyê wan bi hêzên ewlekariya hundirîn heye. Bi rastî jî em di nava gelên vê derê de ne, em di nava xelkê de ne. Yanî bi rastî em nêrînê wan jî em guhdar dikin. Ew dibêjin ku piştî ewqas sal 13 sal hêzên leşgerî ji taxên derketin. Yanî berxwedaniyeke bêhempa, têkoşîneke mezin di nava her du taxan de kirin ewqas sal parastina gelê li vê derê parastina her du taxan kirin lê piştî ku ev peyman pêk hatiye hatiye îmzekirin ev her du ev hêz ji taxê derketin lê li beremberî wê hêzên ewlekariya hundirînê li vê derê man û wê parastina her du taxan bikin bi rastî yanî em dikarin bêjin erînî gelê li vê derê li vê gavê yanî dinêrin ew dibêjin ku hêzên ewlekariyên li vê derê ye yanî ew bê tirs Li vê derê jiyan dikin ji ber ku ev tax bê parastin maye, hêviyên wan gelekî bi hêzên ewlekarîn bi hêzê ewlekariya hundirîn heye ew dibêjin yanî hêzên ewlekariyên vê derê ye em ê bi aramî jiyan bikin, em ê bi azadî jiyan bikin ji ber ku tax bê parastin nemaye. Dîsa jî ez ê dubare bikim her du tax ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn têna parastin bi şev û roj û gel bi rastî bi aramî Yanî bi jiyaneke gelekî normal derbas dike bi rastî yanî ku piştî hêz jî vekişiye ez dikarim bêjim yanî hinekî metirsî çêbûn lê ama ku piştî erka parastinê kete ser milê hêzên ewlekariyan dirîn asayîş yanî hinekî dilê gelê vê derê dilê şêniyên taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê rehet bûye ku ew ev her du tax bê parastin nemaye. Ji ber ku piştî hêzên leşkerî ji taxê vekişînê gel hêzên ewlekariya hundirîn bi xurtî yanî bi şev û roj parastina van her du taxan dike. Ez dikarim bêjim bi rastî yanî niha di van kêliya de rewşê taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi vî awayî ye û hemû kes li bendê ye ku dîlgirtiyên ji hêla her du aliyan ve di demên pêş de yan jî saetên pêş de ew jî werin berdan ji ber ku gel bi hêviyekî gelekî mezin li bendê Van dîlgirtiyan in. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bona kêparvekirina van agahiyên herî dawî di derbarê her du taxan de got bi awayekî zindî ji bajarê Helebê li gel me amade bû. Gelekî spas.